Dem baş guhdar û bînerên hêja, wek ku hûn dizanin her roja pêncşemê em roniyê davêjin li ser berhemek nû ji berhemên hunermendên xwe. Îro ji em ê behsa berhema nû bikin ya hunermendê Kurdiyê ji Qamişlo Serbest Xelîl stranek bi navê Dilê Min Kola derxistiyê. Ta ku em bêhtir nas bikin wê hunermend Serbest bi riya telîfonê tevlî bernameya me bibe lê destpêkê ka em bi hev re li perçeyek ji strana wî guhdar û temaşe bikin. Dilê min kola vê yarê, dilê min kola û tev anîn xwarê bi awira, dilê ji pola. Dilê min kola vê yarê, dilê min kola. Belê niha jî hunermend Serbest Xelîl bi riya telîfonê tevlî bernameya me dibe. Dema te xweş be mamoste Serbest. Dema we jî xweş bê ser sera ser çava mamoste Şef Hesen sax bê. Çawa ne? Baş in? Tu baş bî em baş in. Gelek spas ji bo Spas em jî baş in. Tevlîbûnê û pîroz be ji bo berhema te yê nû Dilê min kol e. Sax bi spas. Baş e destpêkê di mamoste. Nizanim eger tu dişopîni di vê feqerê de em roniyê taybet davêjin li ser strana nû ya hunermendên xwe em nas bikin û guhdar û bîner nas bikin ji kengî tu amadekariya derxistina vê stranê dike dilê min kola. Wellahî ev şixulê du meh zêdeyî du meha teqrîben min haziriya wê kiribû. Belê. Ji xwe me vê dawê piştî me me stran çêkir me me kir klîp. Bi rengkî wilo ne wilo giran ne wilo me xwest wilo normal be. Baş e. Mamoste gotin û awazê wê kê nivîsandiye û çêkiriye? Gotin û awazê wê biyanî û mixêber bavê ciwan in. Ev e gotin û awaz. Muzîka wê ji xwe ser Bizqî, Hisên Omerî û Wedî in. Baş. Tomarkirina wê min jî muzîk çêkir. Niha te anî ziman ji xwe klîp hatî çêkirin jê re wilo xweza tê diyar e, civatek xweş tê diyar e. Te li ku kişand, we li ku kişand dîmenên vê klîpê mamoste? Ev klîp ji xwe wênekêşê wê û derhênerê wê Adil Adem bû, montacê wê Ebdulezîz, Ehmed Ebdulezîz bû. Belê. Me ji dervî Qamişlo kişand, me li gundekî kişand, nav wilo daristanekê yê. Ji xwe em spasiya hemû hevalê xwe dikin ê bûn alîkar yanî Cemîl Bavê Awaz, Sebrî Fexrî, Ciwan û Hemûdî, Hisên, Ban Heme Saleh, Ristem wana gişa alîkarî me kirin. Bi rastî heta ge me ev klîp me kişand. Û ji xwe em spasiya taybet ji bo bûyer ev derfet da me em karibin nerînê xwe û bi taybet mamoste Ehmed Bavê Alan ev û karmendê bûyer FM ev derfet dan me ji bo em karibin bigihînin miletê xwe vê stranê. Baş e mamoste niha bi vê stranê di erşîfê we de nêzî çend berhem çêdibin wekî stran û wekî klîp? Yanî ew xwe zêdî zêdî sê albûma çêdibe. Belê. Îca hejmara wan em nizanim bi rastî. Ne diyar e ne hejmar baş e. Ne me gelek stran me çêkirine. Belê. Bes yanî bi giştî em karin bê sê albûm bê derbas kirine. Belê. Çend klîpên jî yanî klîp jî pir in. Belê bê. Ji ma re wa Baş e. Ez nizanim çend ji ma re. Bêhtir bi awayê foto stran ji xwe tu berhemên xwe derxistiye di wan albûmên hersê albûmên te weşandiye mamoste niha berhema te yekem bawer im destpêkên te di warê hunerî de vedigere salên 2000, 2050. Strana yekem ya te kîjan sal bû û navê wê çi bû? A yekem 2004 pênc bû yanî dikare bêjî ket sala pêncan 2005 bû 2004 yanî. Belê. Alboma ewil bû bi navê Dilbirîndar im. Ew a ewil bû. Ji xwe a dua 2000 û ez bawer im yanî 2014 derket. 2014 Ew jî ew jî neh deh stran tê de bûn, ew jî albûma dua bû. Baş. Aha. Niha piştî wê ji xwe me me başqe jî me gelek stran çêkirin. Belê. Belê. Yanî ne di albûm yanî Belê belê. bi rengê albûm. Baş e ji xwe destpêkên te di warê hunerî de bi koman re bû, bi grûpan re bû, beşdariya te di avakirina hinek sazî hebûn. Her wiha ji hinek komên stranî wekî Sazkar ta avakirina koma Sazkar bawer im 2014 piştre jî te berê xwe da ku tu bi awayekî em bêjin tekane bistrê ne di nav koman de. Ew ew guherîn te biryar da çima mamoste? Çima te xwest êdî ji xebata di nav koman de bi awayekî bi tenê bistrê? Ew bi xwe yanî destpêkê min li halê xwe dest pê kir. 2005 min li halê xwe dest pê kir. 2007 em hatin em nav koma dikar kir. Aha, ji 2007 dest pê kir. E. 2007 me nav koma dikar kir û me koma sazkar Botan, koma Belê. Yekîtiya Hunermenda jî me kar kir. Vê dawiyê vê dawiyê me îca Me bi taybet li halê xwe jî kar kir û bi tevlî wilo jî em dîsa jî xwe dibînin girêdayî çand û hunera miletê me yê yanî tev çandê em girêdayî wî ne. Aha. Niha li gorî nerîna te bêhtir zehmetiyên ku hunermendê me yên li herêmê rastî wan tên bêhtir çi zehmetî hene mamoste li gorî nerîna te? Zehmetiyê êgê mero dikişînî, hunermend dikişînî çi ne? Yek jê pirsgirêkê aborî ne. Pirsgirêkê aborî heta te te albûmekê çêdikî, strankê çêdikî tu gelkî zehmetiyê dikişînî. Li vir li welat ji derveyî welat belkî derfet hene. Bes li hundirê welat yanî Rojava taybet. Kêm in. Taybet Rojava zehmet in, kêm in. Gerek îca ev ser saziyê me dimînin ge alîkariya hunermenda bikin, eger ji warê li warê tescîlê yê tomarkirinê, li warê derxistina klîpa heger heger Çawa derfetin dikarin dijî hebin. Çawa wî karibin alîkariyê bikin li gorî nerîna te eger peşniyar hebin? Yanî li gor nerîna me ev saziyê me hene sazî meselen Yanî destpêşxeriya çêkin, mubadera çêkin, kompaniyên hunerî bi awayekî bê beramber ji hunermendên yan ji wan ew behremendên ku dengê wan xweş in, derfetan ji wan peyda bikin. Li gorî nerîna te ev tê xwestin. Yanî ez dibêjim yanî gerek ew saziyên ê tomarkirinê dikin yan ê derxistina klîpa dikin gerek ne tenê yanî teng bifikirin gerek firetir bifikirin gerek derfetê bidin hemû hunermendê xwe bi taybet ê hunermendê nû derdikevin. Yanî derfet bi war tune yî karibin mesela strankê derxin klîpê derxin ew bibin alîkar ji warê. Yan em bêjin di karkî cemaî yanî karkî giştî gerek meselan wa derbas kin vî karî ji war bibin alîkar yan. Baş e. Belê rewşa hunerî bi giştî tu çawa dişopînî mamoste? Rewşa hunerî baş e lê ne li wê Yanî gor demê yanî gerek em gor em Rojava dinarin û giştî dinarin gerek ji wilo xurtir ba, gerek ji wilo pêşketîtir ba. Ji ber çi? Ji ber em em ana em azad in. Gerek em di hunera xwe de jî azad bin, gerek em karibin berhemin xurttir çêkin, em derfeta bidin hunermenda, derfeta bidin koma, derfeta bidin yanî heger hunermend jin bi, mêr bi yanî xort bi yanî yanî gerek bê cudabûn mero derfetê bide hunermendê xwe û ji bo pêşxistina hunera Kurdî. Belê mamosta em dema te zêde nabin lê te gotinek got ku xurtir bi mebesta te ji xurtir ji kîjan hêlî ji hêla em bêjin koalîsyona çêkirina berheman çi deng çi dîmen yan mebesta te jê ji cûdeta ew gotin û awazên ku çê dibin ji kîjan hêlî tu dibêje xurtir gerek berhemên me derkevin. Yanî Derfet çilo mesela ana stranek heyî gerek miro li ser bisekine kêmanî ked miro ser rast bike miro wê bike bike stranek durist derkeve gelek enstrumanta alata alet musîqî daxînî û di kualîtiya wê yanî new'iya wê paqij be dengê wê xweş be saziya a tomark bike. Û ji aliyê din jî mesela ji aliyê warê ji warê montacê û wênekêşiyê re jî ew gerek ew jî li derfet hebin ji bo ku mesela heme mesela cûr bi cûr mesela bi kar bînin mesela kamîratê ê evê evê di riya drona di riya mesela raf'a di riya çikar yanî gerek derfet hebin. Baş e. Lê wexta derfetê şexsî wilo ji kesî nayê hunermend Belê. bi vî rengî wê zehmetê bikişîne. Bes wexta ku sazî bin wê pêş xînin wê karekî pak derkeve. Baş e. Mamoste niha dema bê projeyên te yan stranên nû henin tê li ser kar bikî ku bên belavkirin di dema bê de? Walla stranek me hazir kirî em û haziriya wê û teswîrê jî dikin. Belê. Yanî em wê em haziriyê jê re çêdikin. Em bi hêvînê piçkî wilo komîdî jî ji kenetorê me yê. Em bi hêvînê Wê filklorî bi berhema te bê. Folklorî bi rengî folklorî yanî kevnê ne folklor e bes bi rengî folklorî. Şêweya a belê baş e. Navê wê te hîn jêr navê te hîn jêr de destnîşan nekirî yan nihat nabêje ta ku bê belavkirin. Wele wele ma bera bera bimîne surprîzîk wilo baş e bera nişka vebe. Di dawiyê tu bixwaz tişkî bêje mamoste Serbest Kerem bike. Em te spas dikin mamoste Şêx Hesen ji bo vê derfetê. Em spasiya hemû xwe dikin û çi kêmaniyê me hebin em bi hêvînê biborîn. Ekîd wê her berhemek wê kêmaniyê wê hebin lê em bi hev re em dixwazin xizmeta gelê xwe bikin. Bi hêviya serkeftinê ji bo te mamoste hunermendê hêja Serbest Xelîl, tu bi me re bo biriya telîfonê car dijî pîroz bi berhema we her hebin. Dilê min kola vê yarê, dilê min kola û tev anîn xwarê bi awira dilê ji pola. Dilê min kola vê yarê, dilê min kola û tev anîn xwarê bi awira dilê ji pola. Dilê ji pola. Pirskê şibana ji bilûrbana Pirskê şibana ji bilûrbana Ji bestevana ji têlê tembûra Ji bestevana ji têlê tembûra Ji zirnevana ku barê ji dengê dahola Ji destê min firî bi hawarê ordeka gola Ji destê min firî bi hawarê ordeka gola Dilê min kola vê yarê Dilê min kola û tev anîn xwarê bi awê ra Dilê jî kola Dilê min kola vê yarê Dilê min kola û tev anîn xwarê bi awê ra Dilê jî kola Dilê jî kola. Ji dar û deviya zinar û çiya Ji dar û deviya zinar û çiya Ji bayê geliya ji rew rewka çola Ji bayê geliya ji rew rewka çola Ji dengê rêwiya ku barê ji rew rewka çola Ji destê min firî bi hawarê ordeka gola Ji destê min firî bi hawarê ordeka gola Dilê min kola vê yarê Dilê min kola û tev anîn xwarê bi awê ra Dilê ji kola Dilê min kola vê yarê Dilê min kola û tev anîn xwarê bi awê ra Dilê ji kola Dilê ji kola Dilê ji kola. Ebû Mihemed.